Birêz Elî Begarî ew jî Serokê Xocehiya ENKS'ê li Amûdê ye. Em ê li ser komîteya erkdarkirî derbarê lihevhatina navbera malbatên şehîdên Komkujiya Amûdê û PYD'ê de ji aliyê Mezlûm Kobanê. Birêz Elî hevdema te baş be eger em li ser vê komîteya silhê em bisekinin çi agahî, zanyarî li cem te heye? Ev komîteya erikdarkirî ji aliyê Mezlûm Kobanê ji kê û kê pêk tê? Li ser çi xalan pêk hatin? Ji ber ku gelek tesrîbat derketine ku li ser çendîn xal rêkeftine Mezlûm Kobanê li ser pejirandiye. Em bêjin hemahengî li gel komîteyê û li gel ENKS'ê li gel we hatiye kirin di vê derbarê de û ev komîte çi di destê wê de ye wê çi pêşkêşî malbatên şehîdên Komkujiya Amûdê bike? Kerem bikin. Ser çava belkî xêr, dema we jî baş be. Ser çava. Spas ji we û ji temaşevanê we re. Rastî ew komîta çêbû ne biryara me bû. Hevalê Mezlûm ewî ji xwe re ev komîte çêkir, ewî ev kes neqandin û şandin alî me de. Dema hatin cem me, me jî bi rastî ew qebûl kirin. Me refd nekir, me ew jî qebûl kirin wek komîtîkê gi bibe di vê riya sulhê bimeşe. Ev komîte ne hatiye hijbartin ya bûyî muxewel bi ew bilera bistîne, tenê gotinê me di spart bilin ji wan û ê wan ji ber bînin. Nerê me ê de hevû dixwerin, lê kibar têkiliyê mubaşir di ortama wan tune ne. Tenê evana têkiliyek di ortama wan peyda dibû di xizbiya komîta hanê re. Baş birêz tu dibêje ev komîte Baş birêz tu dibêje ev komîte ji aliyê Mezlûm Kobanê ve hatiye teklîfkirin û wî bi xwe ev kes destnîşan kirine ji vê komîteyê re çi ji wan gotiye? Dema ku seredana we kirin, dema ku li we vegeriyan we behsa çi kir, çi ji wan gotin ev komîte? Belê, hatine kelifandin ji bo çareseriya vê pirsgirêka li Amûdê, ji bo komkujiya Amûdê bi taybet ji bo wê çêbûne û hatine doz da ji ber da xuyakirin ku Mezlûm Ebdî Qadê Qesedê dixwaze vê pirsgirêkê çareser bike û ka hûn jî çi dibînin ev. Me derînê xwe şand ji wan, ewan me vegerandin heta nika sê risale di ortama sê name di ortama wan çûn û hatine. Û her giya me jî wir jî em bi malbat vedigerin ser malbatê şehîdan. Baş, nerîna nerîna we çi bû? Nerîna we çi bû? We çi ji wan re got? We li ser çi li hev kir? Hûn û komîteyê? Ême belê me li hev kir, hevkirin çênebûye ya were. Te hevkirin çênebûye. Baş. Tenê tenê nerîn hatin nerîn hatin û gotin em dibînin wilo ew wilo dibînin ev danûstendin li ser nerînan çêbûye, li hevhatin nebûye. Û ême bi nisbet me wek xocaya Amûdê em dawî vedigerin malbatê şehîda. Gotina dawî gotina malbatê şehîda ye. Yanî em giş bên e mal yek ji malbatê şehîda bêna e mesele çareser nabe. Ji ber zarokê wan êg hatine kuştin, kelebatê wan êg hatine veşartin bin axê de. Em nikarin ser wan biqevizin û tu carî me ser wan neqeviz yanî. Yanî bey bey razîbûna malbatên komkujiyên Amûdê hûn qebûl nakin vê silhê. Baş te got tenê we nerînên xwe bi hev guhertin. Yanî yanî ew komîte çi dibêje? Wê çawa malbatên komkujiyê werin qerebûkirin? Bi çi şêweyî? Bi çi rengî? Çawa wê silh çêbibe? Wexta hingî me û vê komîteyê guftugo kiriye û munaqeşatê fireh me kirine ser vê biryarê û çilo wê hel bibin çi rey ev em karin bêjin bi rastî ketin suret yanî hevalê ev hevalê vê komîtê ji xwe ji sê kesa tê çêkirin bi rastî gihan zanib tê dikiştin ku çilo wê hel bibin nerîna wan ji helê îcarekî nêzîk waqe bû. Belkî tefahum kirin û ew jî kirin wek muqterehat me û pêşkêşî qaidê Qesd kir, ew jî ew pêşkêşiya wan, ew lêlêya wan qebûl kirin. Ême em dibêjin bi rastî heya aneka gavnên erênî, gavnên îcabî tên avêtin, lê bi rastî em necarê çi rêkeftinê de bê wan ew me karîbû malbatê şehîd e lêyîna wan kamil qebûl kiribaya li cem ê de. Ê hevalê me yê malbatê şehîd e tiştên wan jî hene bi rastî. Tiştên wan taybet hene bên heta aneke belkî em jî hewl didin ku em wan qane bikin lê hîn jî Daxwazên wan çi ne? Birêz Birêz Begarî, tu dibêjî daxwazên wan î di hene. Daxwazên malbatên şehîdên komkujiyê çi ne? Çi ne ew daxwazên din? Destpêkê ewan digot lazim e mehkema xas vebê ji perçê hesya perçê Kurdistanê û tehqîq bibe û kesê Gunehkar cuda xwe ceza xwe bibîne li ber pêş çavtiye alê Amûdê kişî bibe çawa te'le kirî wilo jî cezeyê bixwe. Me got ev ayetî giran e rastî ev ji bo em karibin tiştên yanî wek bê emelî tiştên bi cî be pragmatî bin ne tiştên xeyalî bin ev gelekî zehmet e hêdî hêdî me şêwa daxist ya dereca ino xev nake bera wekî dijî yanî ew hikmetî xwe bi xwe li kî wan hikm bike heta bi Xwedê wan hikm bike em qebûl dikin. Lê hema wela mecarê wek ana em wan dibînin ber çavê me. Kuştiye zarokê me li ber çavê me û ne tenê li ber çavê me li ketine mertebeyê bilind jî yanî belkî efarebû ez wan hatî wan ki wan bêjin erê jî ê bi Xwedê em nabin erê em nikarin bi wan erê lê em nabin erê jî. Yanî tenê belê yanî tenê tewîda wan î madî û manewî qebûl nakin bi tenê daxwaza wan î sereke ew e ku pêkînerên komkujiyê werin sizadan werin dadgehkirin. Amadî qet mirfû yanî guh nade yekcar ser nasekirin ji xwe amadî ew ne di bala wan de yû ser nasekirin. Me wek me got, ê me wek edet û irf û eşarê me yê mintîqeyê yanî wexta sulh çêdibû xwîn tê dan. Me got tişkî madî ji vê bê dan. Ew bi xwe ew ne dixwazin ne sebara wan e. Lê me bi wan qebûlkirin da û qebûl bikin ji ber ku wexta sulh çêbû hûn qebûl nekin eynî sulh çênebûye. Baş e, hûn li gorî nerîna û razîbûna malbatên komkujiyên Amûdê hûn ê hûn dinerin û li gor wê hûn razî bibin yan na. Bê razîbûna malbatên komkujiyê Amûdê hûn qet hûn qebûl nakin vê silhê. Baş bi nerîna te Mezlûm Kobanê Fermandarê Giştî yê Qesedê wê çawa vê yekê wê çareser bike? Plana wî wê çi be? Yanî ya baş çi ye ku silhek çê bibe? Ji ber ku wekû mêvanê min jî got û te jî got bey sizadana yan jî dadgehkirina tawanbarê komkujiya Amûdê ew qet qebûl nakin vê silhê. Belê. Bi rastî ew ê çi bike û çi nerîna wî û çi li cem wî hediye ev haya jêr vediger. Nikan bi nav wî biştexilin. Lê ez dibêjim gerek ji wilo mêranî dir mewqif bê stendin. Û bi zelalî li ber gunehê xwe bisekinin û bi rastî daxwazê malbatê şehîda jî bi cî bînin. Yanî ewa rast e, ne eno em bên bi ştexaliyê xweş û nerm û awatifa hev biştexilin. A rast ew ê bi mêranî li ber wî karê xwe ew ê xerab bisekin û bên Me xerabî kiriyê û em ê wilo jî hel bikin. Helek bi rastî razîbûna ne tenê malbatê şehîda, rûmeta xelkê me dîşa li wan vegere. Ji ber Amûd giş îhane bû di rojana hanê de û heta ana jî ew îhane berdewam e. Heta ku ev sulh çênebe em giş dihesin bi mezeletekê û bi rûmeta me û pêhatî kirin. Ev hêviya me eger rast wek Fermandarekî Qesedê û zilamekî heya na hatî naskirin bi mêranî, wilo mêranî jî bisekinî li ber vê pirsgirêkê û bêjî tiştê malbatê şehîda dixwazin em ê pêk bînin eger çi bikelifin. Ji ber bi goman tu kelifan nazêne jî nakelifin tenê muhaseba çend kes e eger wek wek me jê fêr kîne ji wan çûn û lekmanê eger yek di dosye mabin ev kêmanî wan dezgeh bike û bide xuyakirin ku no em daxwazê we bi cî tînin û dilê em dixwazin dilê we xweş bikin. Ji ber ku kesê dayî çûyê zû zû dilê xweş nabe bi çar wereqa ya bi du gotinê xweş. Belê gelek spas ji bo mêvanê me Elî Begarê Serokê Xwecihî ya Enekesê li Amûdê îro tu mêvanê me bû zor spas li ser amadebûna te vedigerim.